Herêmên Parastina Medya yan Herêmên Parastina Mîsaqa Millî, têkdana xwezaya navçeyên sinûrî yên Herêma Kurdistanê û birîna darên wan navçeyan ku pkk pêş niha bi Herêmên Parastina Medya didan nasandin, ew dema çend rojan e bûye mijara herî germ di sosyal medyaya Başûrê Kurdistanê de. Dîmenên kamyonên barkirî ji darên birî, dîmenên kamyonên tijî mirovên Kurd li ser dema rejima Be'sa ji navçoyê li bîra mirov tîne. Dema li navçeyên cuda yên Kurdistana Başûr ber bi biyabanên Er'er û Niguret Selman li başûrê Iraqê dibirin da ku wan bi saxî bikin di qabran de. Ev dîmene dilê her kurdekê dişewitîne. Her kurdekê hinekê mejîkê wî hebe wê bo wan dîmenan pir hêrs bibe. Lê gelo çima ev yek bi serê Başûr hat? Çima Tirkiye niha wekî beşek ji xaka xwe li wan navçeyan dinêre? Û çima lehengên mîtolojîk yên ku bi paradîgmaya Apo tev digerin ne xuya ne? Ji xwe ne carekê bi hezaran caran gotiye em ê Başûr li Tirkiyê bikin Vîetnam. Van lehengên sexte ne bi tenê Başûr ji dijmin re nekir Vîetnam. Belku wext e Başûr jî li ser sêniyekê ji zêrîn duristkirî pêşkêşî dewleta Tirk bikin û soza serokê wan di Îmraliyê de bi dewletê day anku karkirin ji bo mîsaqa milî bi cih tînin. Herêmên dar lê tên birîn ew dema sih salan e di destê PKK'ê de. Pêş çend rojan piştî ku hin berpirsên Başûrê Kurdistanê behs li birîn û talankirina darên navçeyê sinûrî yên Başûrê Kurdistanê kirî û ragihandî dewleta Tirk xwezaya Başûr têk dide û darên temenê wan digihijine 100 salan jî dibire û dişîne Tirkiyê û li bazaran difiroşe û piştre yek ji parlamenterên Başûrê Kurdistanê hinek wêneyên wan dîmenan di hesabê xwe yê Facebookê de parve kirê, ji nû ve Partiya Karkerên Kurdistanê behs li vê mijarê kir. Ji nû hemû medyaya xwe bi taybetî sosyal medyaya xwe li Başûrê Kurdistanê li dijî hikûmet û parleman û PDK'ê seferber kirin û wisa da xuya kirin ku ev yek bi erêkirina hikûmet û PDK'ê tê kirin û bi dewleta Tirkiyê re li hev kiriye wan dara bibirin û bibin Tirkiyê. Lê rastî tiştekî din e. Ev navçe sih sal in di bin desthilata hikûmeta Herêma Kurdistanê de nebûne. Sih sal in pkk nehiştiye yek pêşmerge, yek şênî û yek kesê Başûr bikeve van navçeyan. Pkk ne bi tenê ev navçe dagir kiribûn, belku navên wan navçeyan jî guherîn û navê wan navçeyan bi navçeyên parastina medya û navçeyên azadkirî diyar kirin. Tu kurdekê jî ji pkk re negot gelo ev navçe we ji kê rizgar kirine? Ev navçe beşekî ji xaka Başûr û divê li jêr desthilata hikûmetê de be û şêniyên wan navçeyan bikarin li vir bişuxulin û rez û bistanên xwe şîn bikin. Tişta ji hemûyan ecêbtir ev e ku pkk ji bilî ku kariye hin navçeyên Başûrê Kurdistanê dagir bike û hin navçeyên din jî bide dest dewleta Tirkiyê û bi medyaya xwe kariye mejîkê hin Kurdên Başûr jî dagir bike û wekî ew dixwaze wan araste bike. Pkk bi medyaya xwe niha dikare Her derewekê bi rastî û her rastiyekê jî bi derew bi gelê Başûr bide nîşandan. Ji bextreşiya Kurdan jî ew medyaya Başûr ji ku ne di bin bandora pkk de bû, niha ketiye jêr bandora pkk û tişta ku pkk dixwaze rewac dike, ew yê çi bi zanîn çi jî bê zanin lê rastiyekî pir tehl e. Pkk niha hemû girseya xwe seferber kiriye û dixwaze wisa nîşan bide ku enfala xwezaya Kurdistanê ji lawaziya hikûmeta Herêma Kurdistanê ye. Di demekê de ku tu cihekî ji wan cihên dar lê tên birîn ne di bin desthilata hikûmeta Başûr de bûne. Yên xwediyên wan navçeyan baş fêm dikin û ev yek bi çavê serê xwe dîtiye, bi taybetî yên ku li nêzî herêmên parastina medya dijîn vê yekê baş dizanin. Gelo çima dema şêniyên gundê sînorî ji bo sexbêrkirina rizên xwe diçin wan navçeyan pkk astengî ji bo wan çêdikirin? Çima dema li zivistanê gundiyan dixwest daran bibirin pkk rê nedida û digot wê xwezaya Kurdistanê têk biçe, em rê nadin hûn daran bibirin? Çima hikûmeta herêmê gazê bo we nade? Lê Tirkiye ev dema salekê ye daran dibire û dibe bakurê Kurdistanê û Tirkiyê. Lê dengê pkk tune bû heya ku berpirsên Başûr ev mijar behs kirî. Gelo bera vê yekê pkk li ku bû? Ji xwe pkk digot em serferaz bûne û me leşkerên Tirkiyê şikandiye û me nehiştiye yek metr pêş de werin. Destveberdana axa Başûrê Kurdistanê û birîna darên wê bi lîstokên pkk nayê veşartin. Yên ku hinekê mejîkê wan hebe jî bi lîstokên pkk yên siyasî wekî parvekirina wêneyekî qedîm yê parlamenterekî HDP'ê ku rûbirûyê eskerekî Tirk dibe nayê xapandin. Pkk roj naçe ku nebêje me leşkerê Tirkiyê têk şikandiye, gêrîlayên azadiya Kurdistanê her derî ji dijmin re kiriye dojeh, em ê Başûr jî ji Tirkiyê re bikin Vietnam. Lê berevajî ne bi tenê pkk nikariye leşkerê Tirkiyê têk bişkêne, belku ew navçe hemû radestê Tirkiyê kirine û li şûna li ser sînor şerê Tirkiyê bike hatiye û şerê xwe aniye li dergehên bajêrên Başûr de. Rêgirîkirin li birîna darên Kurdistanê ne karê parlamenterekî HDP'ê ye, ew karê wan kesan e ku roj heya êvarê behs li lehengî û serfiraziyê dikin, lê ew bi xwe di şikeftên tarî de rehet razane û ciwanên Kurd ber bi mirinê ve pal didin. Rêgirîkirin li birîna darên Başûr karê Cemîl Bayik, Murad Qarayilan, Mistefa Karasu, Duran Kalkan, Besê Hozat û rêveberên din yên PKK'ê ye ku ji bilî axaftinên ji xwe mezintir, ji bilî dirustkirina kaosê û paldana ciwanên Kurd ji bo mirinê tu karekî dî nizanin û di şikeftên asê yên Kurdistanê de bi hiştek ji xwe re çêkiriye. Tu partiyeke kurdî wekî pkk nikare bi peyva bileyîze û kurdan bixapîne. Di demekê de ku li her derê şikestiye, her der teslîmî Tirkiyê kiriye û paşvekişiye lê di medyaya xwe de kariye xwe bi serfiraz bide nîşandan û kariye vê yekê ji bi kurdan bi giştî û alîgirên xwe yên başûr bi taybetî bide qebûlkirin. Çima pkk mayîn li jêr kamyonên ji daran barkirî neçandin, wekî çawa li ser riya pêşmergeyan diçandin? Divê her kurdek wan pirsan ji xwe bike û bi wijdan bersiva xwe bide. Gelo pkk ku dikare li ser riya di navbera Şeladizê û Duhokê de mayînan ji bo leşkerên Tirkiyê dane, pkk ku dikare li navçeyên sînorî mayînan li ber welatî û hêzên leşkeriyên Tirkiyê dane, çima carek bi tenê jî nikarî mayînekê li ser riya kamyonên barkirî ji darên Kurdistanê dane? Gelo pkk ku dikare li Başûr bi serbestî êrîşî leşkerên Tirkiyê bike, bi serbestî her welatiyekî Başûr bigire û birevîne çiya, qey nikare ajovanekî wan kamyonan jî bigire û wan birevîne çiya û da ku kes curet neke wî karî bike? Pkk ku li Bakur hemû karsaz û bazirganên Kurd xesandine û tehdîdên kuştinê li wan kirine û ger bacê nedin partiyê wê ew werin kuştin, qey nikare ajovan û xwediyên vê şîrketa daran dibire tehdîd bike da ku vî karî nekin? Bi rastî çima pkk dikare her kurdekî belingaz tehdîd bike û astengan ji her karsaz û bazirganekî kurd re dirust bike lê nikare astengan ji vê şîrketa Tirkiyê re dirust bike? Bi kurtasî yê ku hinekî mejîkê we hebe ew bi xwe dikare vê hêsanî bersiva xwe bide. General Murad ji kerema xwe ji bo me carekê din bi înfografîkê zelal bike, çima gerîlayên azadiya Kurdistanê rê li ber talankirina xwezaya Başûr nagirin? Li dawiyê em bang li General Murad Qarayilan dikin, ji kerema xwe bila kerem bike û çawa beriya niha bi înfografîkê li ser nexşeyê şîroveya şer dikir û ew cihê nîşan didan ku bi gotina wî gerîlayên azadiya Kurdistanê li vir şer dikin û rê li leşkerê Tirk digirin, bila wisa jî Bi înfografîkê li ser nexşeyê ji gelê Kurd re zelal bike ev darane li kîjan navçeyê tên birîn û çima heya niha pkk tu êrêşek nekiriye ser şîrketa birîna daran û çima ewqas bi hêsanî xwezaya Kurdistanê tê talankirin û enfalkirin. Em li benda bersiva General Murat Karayilan in.